Mesela raz û razvanan. Îsa dest pê kir ev mesele jî ji xelkê re got. Mirovekî razek çand ew bi kirê da razvanan û ji bo demeke dirêj çû welatekî dîn. û di demsala raz de wî xulamek şiyand ba razvanan da ku ji berê raz bidin wî. Lê razvan li wî xist û ew destvala şandin. Hingî wî xulamekî dîn şand, wan li wî jî xist riswe kirin û destvala şiyandin. Yê siyan jî şand, ew jî birîndar kirin û avêtin derve. Xwediyê raz jî got: gelo ez çi bikim? Ez ê kurê xwe yê delal bişînim, belkî ew siyaneta wî bigirin. Lê gava razvanan ew dît, bi hevdû şêwirîn û gotin: ew werîs e, de werin em wî bikujin da ku mîras ji me re bimîne. Wan ew avêt derveyê raz û kuştin. Ma îcar xwediyê raz wê çi bi wan bike? Ew ê bê van razvanan helak bike û wê raz bide hinekê dîn. Gava wan ev yek bihîst gotin: Xwedê neke. Lê Îsa li wan nerî û got: naxwe. Eva hatiye nivîsîn çi ye? Ew kevirê ku hostayan red kir, bû kevirê serê rikin. Her kesê ku bi ser wî kevirî de bikeve, wê bibe parça parça û ew kevir bi ser kê de bikeve, wê wî hûr hûr bike. Şerîetzan û serekên kahînan xwestin ku di cih de dest bavêjin wî, çimkî wan fêm kir ku Îsa ev mesele anî ser wan. Lê ew ji xelkê tirsiyan. Pirtûka pîroz, Encîl, silav û rêz xuşbû bilayên hêja.